دەستپێکە ڕاگەاندنا دەستپێشخەریە فەرەنسی ئەمریکیش بۆ یەک هەلوێستکردنا کوردی ڕۆژاوای کوردستانê تاv destpêkirina danûstandinên Kurdî ku bi piştevanî û sponsoriya Amerîka birêve çin PKK û ciwanên şoreşgeriyên bi ser ve bi hemî şêwe û karînên xwe kiryarên kirêt û binpêkirinan li dermafê gelê Kurd û enhekesê de û Sombilên Kurdistanî de paşa roja nifşekî Kurdî û zaroktiyê li Rojavayê Kurdistanê encam didin. Bu yekê wekû hemî siyasetmedar û çalakvan û çavdêrên siyasî dibêjin ew danûstandinan armanc dikin. Di heman demê de wekû siyaseteke birêxistinkerî her dem hewl didin sifkatiyê bihişê gelê Kurd bikin berovajiyê rastiyan enhekesê birêgiriyê li pêş serkeftina danûstandinan tometbar dikin. Her dem û demekê hin serkirdeyên pêdê bi taybet Aldar Xelîl serokê şanda PNK di danûstandinan de bi enhekesê re ku bixwe jî wekû herkes dizane endamê komîta navendiya PKK ye biryarên wî li gor hemî şopîneran yekser ji Qendîlê tên. Tu biryarên wî ji bo gelê Kurd û xizmeta Rojavayê Kurdistanê tune ye bi tenê xizmeta berjewendiyên PKK û wekû partiyekê dike êrîş û tometên wî ranawestin. Ev çend mehin bi sedema êrişên Aldar Xelîl li ser enhekesê û pêşmergeyên roj û tometbarkirina wan bi çeteyan ji bo Tirkiye danûstandinên Kurdî di navbera enhekesê û PNK de rawestiyane û enhekesê wekû merc daxwaz ji PNK kiriye ku Aldar Xelîl daxwaza lêborînê ji pêşmergeyên roj û gelê Kurd bike ta ku careke din danûstandin dest pêkin. Lê Aldar Xelîl PD PNK heta niha lêborîn nexwestine û danûstandin jî rawestiyane. Li gor şopandina Rêbaz News beriya demekê balyozê Amerîkiyê taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê David Brownstein li gel her du aliyên danûstandinan civiya piştre berê xwe da Herêma Kurdistanê bê Serok Barzanî û Serokê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barzanî û Serokê Hikûmeta Kurdistanê Mesrûr Barzanî re jî civiya. Duan civînan de tekezîl ser giringî û pêwîstiya berdewamkirina danûstandinan hat kirin. Lê enhekesê daxwaz ji Brownstein kir sînorekî yekcarî ji bin pêkirinên hin serkirdeyên PYD re bi taybet Aldar Xelîl deyne û Amerîka gerentiya rênedana dubarekirina wan kiryaran bide. Girêdayî heman babetê roja yekşemê Serokê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barzanî û Serokê Hikûmeta wê Mesrûr Barzanî pêşwazî li bijîkarê alîkarê Wezîrê Derveyê Amerîka yê Karobarên Rojhilata Navîn John Hood her wiha nûnera taybet bicîgirbûn ya karobarên Sûriyê ê Mîktronya û rêvebera karobarên Iraq û Sûriyê di Encûmena Ewlehiya Navnetewî de Zehra Bîlker. Di civînê de ronahî xistin sergiringiya danûstandinên di navbera her du aliyên Kurdî de ji bo bihêzkirina azadiya karê siyasî û dabeşkirina deselatê û pir alîbûnê. Dê heman demê de bi planeke birêxistinkerî roja duşemê Hevdeyê Gulanê wekû divê kurtevelyoyê de hatiye û diyar dibe li bajarokê Çilaxa ciwanên şoreşgeriyên ser bi PKK ve bikeviran bi şêweyekî hovane êrişî dewriyeke Amerîkî kir da ku tevlîheviyekê durust bikin û herkes dizane ev kiryar bi biryarên PKK ye. Îdî Zelal Têxuyanî beşek di nav PKK de heye bi her şêweyî rênada Mezdûm Kobanê tu gaveke erînî bide û ne jî her karekî berjewendiya netewî tê de hebe encam bidin û ji ber ku Amerîka bi hemî karînên xwe ve hewl dide yekrêziya Kurdî bike niha jî ciwanên şoreşger tekez dikin ku ew qet rê nadin ev karê pîroz were encam dan. Herwiha rêveberiya PYD roja duşemê biryareke nû li jêr navê biryara 119 derxist. Tê de nirxên gelek pêdiviyên jiyana rojane, jinan, mazot, benzîn, gaz, gaz hin tiştên din bilind kirin. Bu yekê êş û azarên gelê Kurd jî bi taybet a hejaran zêde kirin. Nerazîbûneke berfireh ji aliyê welatiyan ve bi giştî bi taybet di torên civakî de encam daye. Li aliyekê din wekû hatiye piştrast-kirin, PKK ji bo desteserkirina samanên Rojavayê Kurdistanê bikaranîna wan di xizmeta PKK de ne ku xizmeta gelê Kurd cihê xwe Rojavayê Kurdistanê bi piştevaniya rejima Sûriyê digire. Wekû berpirsê cudabûyî ji encûmena min bi leşkerî Nîdal İbo eşkere û piştrast kiriye. Mehane $100 milyon bi tenê dahatên zeviya Omer a Petrolê ye. Ji bilî bazirganiya reş û dahatên dergehên sînorî û bacên ku ser welatiyan têne sepandin petrol û gaza deverên Kurdî ku tev tê şiyandin ji bo deverên rejima Sûriyê biriya kompanya Qatircî û navbênkarê di navbera her du aliyan de Ebûdilo ku xelkê bajarê Qamişloye û herkes wî naz dike birêve çin bi telê welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji samanên xwe bêpar dike. Girêdayî heman mijarê PKK diriya baskên xwe ve amadebaşiya giştî ango nefîr am di bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ragihandiye. Piştî Kobanê xwenîşandaneke cemawarî ji Qamişlo berev bajarê Dêrikê derket. Duva xwepêşandanan jî wêneyên serkirdeyên PKK hatin bilind kirin.
Çavdêrên siyasî jî dibêjin bi va xwe pêşandanan PKK buhaneyan dide Tirkiye êrişî deverên Rojavayê Kurdistanê û başûrê wê bike.